Temaşevanên hêja Sûriye ketiye pêvajoyekê gelekî tevlî hev. Hilbijartinên serokatiyê pêk hatin. Ev yek çi bandorê li rewşa Sûriye, çareseriya siyasî, krîza Sûriyê, Komîteya Destûrê ya Sûriyeyê her wiha bandora wê di asta navxweyî û navdewletî de jî em dê li gel Kamîran Haco, berpirsê Komîteya Peywendiyên Derve yê ENKS û endamê Komîteya Destûrê li stûdyoya me bigirin dest. Tu bi xêr hatî kekê Kamîran. Kek Kamîran niha hilbijartin çi bû? Her çend ew hilbijartin di asta navneteweyî de qebûlkirinek, pejirandinek jî nedît, lê ji alî opozisyona Sûriyê ve ji alî gelek aliyên navdewletî de jî tê destnîşankirin ku ev hilbijartin bandorekî wê li rewşa siyasî ya li Sûriyê heye û dibê rêgirek li pêşiya çareseriya siyasî. Nirxandina te çi ye? Bêguman rast e. Yanî bandoreke gelkî negatîv li prosesa ya siyasî li Sûriye dike. Yanî hinek hêvî hebû ev komîta destûrê karibe tiştekî derîkî vekê ji kêmayî ve di biryara 2254 de lê mixabin yanî ev tiştê ku bûyî 100% li dijî wê prosesa ku di wê biryarê de hatiye. Yek stratejiya Beşar Esed heye. Ew jî desthilatê bigire heta ku hewîrdorê wî siyasetê biguhere. Yanî li hêviya ku siyaseta Amerîkî yan jî yan Ewropî yan jî ya herêmî bê guhertin ji vir û heta hingî desthilatê neberde. Ji ber wê jî ev hilbijartinê hîna di wê ya wê de hat. Ev na stratejîke wî û mixabin heta niha duxî ev stratejiya wî heta weke niha pê re dimeşê. Min dixwest ez wê pirsê bikim. Niha ev stratejiya ku Beşar Esed birêve dibe ku xwe bisepîne beramberî peymanên navneteweyî, çareseriya siyasî ya Sûriyê, gelo ew bi xwe dike yan piştgiriyeke wî ya ji Moskow û Tehranê jî heye wî bihêztir dike? Ya herî giring Moskow ye. Yanî yê ku nikare yê ku nahêlê biryareke dî derkeve yan jî biryareke bi xurttir derkeve di Yekîtiya Milata vîtoa Moskow ye. Û Sin jî her wiha ew jî di meselê de lê esas Moskow ye. Ji ber wê jî piştayî rast e di vî alî ve. Yanî di çend mesela de piştrast hereket dikir. Yek jê biryarê siyasî bêyî Moskow nabin, veto heye. Ya dî jî alîkariya madî û heta leşkerî ji aliyê Îranê ve dihat. Ya sisiyayê herî giring piştî piştî êrîşa ku li dijî Iraqê bûyî ya Amerîkiya wana ku Amerîkî Ewropî êdî wê tiştî nema dikin. Yanî belkî haya te jî jê heye. Hemû şirovekar wê ew ê dikin ku carekî dî gaveke wilo di herêmê de neavêjin. Ji ber ew ê wêna zehf in. Yanî aliyê wê negatîv bi nisbet wan ji kêmayî ve. Û ji ber wê jî piştrast e ji vî alî ve û hereketa wî ne. Mixabin yanî niha komîta destûrê heger rûniştin jî çêbibe yanî mirovê çi biguhere yanî. Belê. Em ê werin ser wê pirsê kekê Kamîran niha gelo proseya siyasî xitimî bi rastî bi vê hilbijartin? Wilo xuya dike lê lê ne mumkin e yanî mirov bêhêvî bibe ku rewşa Sûriya wê heta hetayê wilo menê. Ez bawer nakim ji ber ku ew rewş bandora xwe li welat nedî dike li heta Ewropa tu zanê pirsa penabera wan a meseleke gelek cidî ye ji wan re. Lê mixabin mixabin yanî giran diçe û mumkin e ev rewşa heyî ya îro eva dabeşkirî di Sûriya de mumkin e heta qederekê dirêj bike. Ji ber ku wilo xuya dike ku pêkhatiyek yan jî aliyekî siyasî yan jî kî bê bi tenê nikarê hukm li Sûriya bike. Îhtîmala herî mezin vê rewşê wilo bihêlin. Yanî hinekî belabûna desthilatê hebe û paşê bikina alîkî wê qanûnî weke dewleteke federal yan jî dewleteke yanî nêzîkî hev bikin wa parçeyek wê jî hebe. Heger wilo bê wê dirêj bike. Yanî wê hêlin ku ev tiştê heyî bibe de facto û paşê êdî bazarek serwerê kirin çawa tu Sûriya yek bike. Hinekî mantiqî jî xuya dike. Ji ber ku bi rastî gelekî zehmet e yek pêkhatî yan yek alîkî siyasî êdî hekim li Sûriya bike. Kekê Kamîran niha Komîteya Destûrî ya ku bi piştgiriyeke navneteweyî gelekî berfereh xebatê wê dest pê kirin. Ku tu di wê komîtê de di komîteya biçûk de ku xwedî girîngiya herî mezin e ji xwe di komîteya destûrî de. Gelo vê hilbijartinê çi bandor li karê we dike? Bandora gelek xirab lê kir. Yanî ew kîjan kese behwer bike ku piştî Beşar Esed heft salî dî desthilata xwe dirêj kir, werê bazarê li ser destûrê bike ku desthilata xwe vêca bike. Eger nehta wî hebane desthilata xwe kêm bike, ji xwe em çûbûn 2012 biguherin, sîstemeke nû Sûriye re deynin û wa xuya dike ku ne mumkin e ji wêna vegerê. Û esas bi rastî jî ew hêviyê mezin nebûn. Yanî rejîm di di behwerîkê de ye heger gavekê bavêje û dîktator hemû wilo ne. Heger te gavek avêt êdî gavê dît peyret. Yanî ne hesanî ye êdî tu li deverekê bisekinê bêjê wela ez vê qebûl dikim vê qebûl nakim. Ji ber wê jî di destpêkê de jî hêvîna gelkî germ bûn niha piştî va hilbijartina yê min texmîna min wê îşê me gelkî aloztir be. Yanî xebatên Komîteya Destûrî Berdewamiya wêna çi wate jê re maye? Esas stratejiya wî weke min ji te re gotî yek jê desthilatê bigire ya du ji bo wî mesela hilbijartina wî û carkî dî were hilbijartin sal û tiştekî em birin û anîn ji bo vala. Yani me yek madeke destûrê jî me heta niha me me guftûgo li ser nekiriye. Me ne Yani tê wê wateyê ku ev yek plankirî bû ke Kamîran yanî mijûl bibin, mijûl bikin Rêxistinên navneteweyî, neteweyên yekgirtî, dewletên mezin ên cîhanê, heta opozisyona Sûriyeyê mijûl bikin bo ku bikaribe vê plana xwe hêdî hêdî derbasî pratîkê bike Beşar Esed. Ew bi xwe ne ne wilo bi timametî. Yanî ew na tenê dibe weke komplo ku ew pê re bûye. Ew bi rastî ne wilo ye. Rastiya wê na cihê dî hene. Yanî niha meselen Ewropa xwedî berjewendîke taybet e ji bo çareseriyê. Moskow xwedî berjewendîke taybet e, Amerîkî wilo. Di di qonaxekê de gihane bi hewrîkê ku belkî ev na rêyek bê. Û Moskow di wê de piştgir bû yanî esas pêşniyar ya Moskow ye yanî. Lê xwestin destkeftiya bibin bêyî ku tişkî bidin. Di wir de ew alozî çêbû. Yanî Moskow bahwer dikir heger bi tenê proses bimeşê, Ewropî dest pê bikin pera bidine wana ji bo ku Sûriya carkî dî ava bikin û hinekî fêkiyê vî şerê ku ku kirî yanî ev zehmetî û perê ku dayî û tîdbîne yanî tu zanê bê tu bikevê şerekî de çiqa ew e. Bahwer dikirin bi vê prosesê belkî qizencekê bikin. Ne wilo çû û weke min ji te re gotî yanî Xwendina wan ji rejîmê re belkî ya bû û Moskow cidî dixwaze belkî car caran hinek gavin werine avêtin di vê meselê de. Lê wextê rejîm israr dike ew jî ti berjewendiya nabîne ku dexteke zêde lê bike. Yanî di vê proseya hilbijartinê de KK Kamîran niha aliyê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê yanî li ser kaxizê jî bê daxuyaniyên gelek nêzîkê hevûdûdan ji hemû aliyên siyasiyên Rojavayê Kurdistanê ve ev hilbijartin hatin protestokirin li erdê wisa diyar bû ku li dijî vê hilbijartinê ne, vê proseya hilbijartinê. Vê sekna Kurd tu çawa dinirxînî? Ya Kurda rast e. Yanî vê rejîmê di emrê xwe de tiştek ji bo Kurdan nekiriye. Û tiştekî ku ne bi azadî bê û esas ev tiştê ku bûyî Sûriye hemû ji bo azadiyê, ji bo wekheviyê, ji bo kerameta insan e. Ti tiştekî werê ferz kê lê ev helwesta Kurdayî ku protesto kirin û neçûn û nekirin yanî dengdan nekirin dirist e. Û heta tu rewşeke azad nebînê tu çi çi mantiqî ev ev sala ye em wî û bavê wî re di va hilbijartina de ne 99,99 tanîn niha hinekî efendîtir bûye bûye 95 faslê tiştek yanî mixabin. Em karin bêjin ku ev sekna hevbeşê ku aliyên Kurdî nîşan dan di vê proseya hilbijartinê de ji bo diyaloga Kurdî-Kurdî dikarê bibe yanî gavek, pêngavek ku tesîreke xwe yî, bandora xwe yî pozîtîf hebê li ser. Ez nizam girêdana yê çilo ye. Yanî bina helwesteke her aliyekî weke xwe da lê weke hev bûn. Yanî di vê ew ê de heta derecekê. Lê Yanî diyaloga me gelekî ne girêdayî bi ew ê. Diyaloga me belkî girêdayê heger xwendina her du terefa weke berî kêlîkê min got ev tiştê heyî dom bike û bibe de facto bi sala demek pêwîst e lihevkirin bibe yanî. Diyaloga Kurdî Kurdî dewam dike kek Kamîran? Rewş çawa ye? Nêzîk wê dewam bike. Yanî ez weke weke agadariyê min wê nêzîk dewam bike. Û hêviyê te hene ku ev diyalog bikaribê bigihê encamekî, berhemekî pozîtîf demekî nêzîk de? Ne bê zehmetî ne. Mirov hinekî realîst be yanî ne bê zehmetî ne lê ez bahwerê me û vîn hebê wê mirov bigihê û nexasim bi taybet heger xwendina yekî şirova siyasî ji herêmê re û ji hebûna Amerîkiya re û ji balansa hêzê di vê herêmê de xweşik bixwîne min bi texmîna min hêviyê lihevkirinê baştir dibin. Niha gava ku mirov sekna raya giştî ya Kurd digirê desta Kekê Kamîran, yanî nêzîkahiyekî gelekî pozîtîf ji bo diyaloga Kurdî heye. Hemî aliyên Kurdî yên ji derveyî Rojavayê Kurdistanê jî, raya giştî ya Kurd bi giştî jî her çiqas alojî jî hebin, daxwazkarê wê yekê ne ku diyaloga Kurdî-Kurdî ser bikeve. Û aliyê PYNK û bi taybetî Mezlûm Ebdê rêberê HSD destnîşan dike ku ev diyalog yanî aloziyê wê jî hebin divê ser bikeve, tu alternatîvekî din nîne. Wekî ENKS hûn çawa dinirxînin? Yanî em em çûne vê diyalogê bi hişekî vekirî û bi destekî vekirî yanî me ti ew nekirin. Berûva jî wêna me dît carekê hinek daxuyaniyên ne baş derdikevin li hember me û rewşa Amerîka jî vê guhertina desthilatê wana ya îdara nû guhatî eva nehişt mesela paş keve yana xwe me bi nisbet me me te û xweş diçû yanî ji kêmayî ve ji aliyê siyasî ve baş derbas dibû. Hene xalê me yî nakok hene û hebin normal e û heta û heta car carna zehmetî jî derbas bibin normal e û em car carna dûrî hev jî kevin ne tiştekî wilo bes heger em yanî weke min gotî vînek hebe ji her du aliya tiştekî dirist bibe. Vîn ji aliya ENKS heye ku. Heye çawa nîne. Belê. Gelek spas Kamîran Haco. Berpirsê Komîteya Pêwendiyên Derve yê ENKS endamê Komîteya Destûrî ku tu mêvanê me. Spas.